Ez tême ber xwe fêrî resmê dikim. Em bi el ewil şî qelemê risas dişxulin talî fehem talî elwanê xeşebî me heta niha di lewh çêkirine. Di rewşê em tê de Tirkî pir mentiqê me qesif dike, terkîzê me darê resim jî terkîzê dixwaze. Em pir carina lewhata resim dikin bi teyara bînyatê xerabe û qezîfat em resim dikin. Niha ez merhelî risaz da me, ez hez dikim bi pêş bikevim risaz dûra her me xeşeb, dûra fehem, dûra bestêl, dûra her me elwanan û dixwazim hîn bi xwe pêş bixim û hîn lewhat nexweş çêkim. Ez risimê de hez dikim pir tebîa risim bikim, gul in, dar in, av in, keskayî ye. Lûnî kesk li ba min remzî aştiyê dide. Ez bi hêvî me bajara min dûm bi xêr û silamet bi ehlamê xwe gişkî di bajara xwe de heq bikim. Şagirtê me tu dinêrî teyarekê resim dikin, tu dinêrî binyateke xerave resim dikin. Lano bandoreke pir mezin li wan kir. Li vê derê rehetî xwe dibînin, li vê derê bi xeyalê xwe hîn pêş dikevin, aşûba xwe hîn pêş dixin, tu dinêrî hestên xwe derdixin di tabloyê xwe de. Helbet bandora şerê Tirkî ser Kobanî li şagirta jî hebû, em fetrakî jê qut bûn jî, şagirt nikabû bihatana tu zanî yanî malbat li ser zarokê xwe tirsin, rewşeke helbet alim gî ditirse. Helbet hestê wana jî vê fetrê helbet şer e, yanî tu dinêrî binyateke xerabe ye, teyarek e, tiştekî wergo resim dikine. Em dixwazin bajarê me bi aramî jiyan bike, bi aşîtî be. Em naxwazin şer û dawî li bajarê me hebe û em dixwazin şagirtê me hîn pêş bikevin û ehlamê xwe heqîq bikin.